Ji bo şopandina rewşa penaberên Sûriyê ji nêzik ve Şandeke Navnetewî yekgirtî derbasî kampa Elrukban ya penaberên Sûriyê li ser sînorê Urdunê bûn. Berdevkê kampa Elrukban û cîgirê serokê desteya peywendiyên giştî û siyasî ya kampê Şükrî Eşhab ragihand. Doh yekşemê Şandeke Navnetewî bi armanca şopandina rewşa penaberan lê kampê ji nêzik ve û standina narînên wan derbarî mana wan lê kampê yan vegera wan ji bo navçeyên dibin kontrola rejîma Esed de seredana kampê kirin. Heroha Şab serbar kir ku rêveberiya kampê li gel komîteya Navnetewî rewşa kampê bi giştî û çawaniya derbasbûna alîkariyên hewarçûnê ji bo nava kampê ya ku ev e zêdetirî salekê dorpêçkiriye ji alî rejîma Esed ve heroha standina narînên penaberan di nava kampê de li ser mana wan di nava kampê de yan jî veguhestina wan ji bo navçeyên dibin destê rejîmê de guftûgû kirin. Wekû berdevkê kampa Elrukban daye xuya kirin ku di wê civînê de desteya peywendiyên giştî û siyasî ya kampa Elrukban û Şandeke Navnetewî yekgirtî li serê derbasbûna alîkariyên hewarçûnê bo kampê di dawiya vê mehê de rêkeftin. Erê derbarî pêkanîna rapirsiyê bê penaberan re û standina narînên wan Şihab got, ew rapirsî wê bê serpirştiya Navnetewî yekgirtî û heyva sora Sûrî û bi amedebûna çavdêran wê were encam dan û biryar e ew rapirsî sê rojan berdewam bike. û eşkere kir ku biryar e di dawiya vê mehê de jî careke din heman şandê seredana kampê bike û alîkariyên mirovî û yên hewarçûnê derbasî nava kampê bike. Serbarî derxistina penaberan yên ku dixwazin vegerin ser mal û milkên xwe li Sûriyê. Dê tîrmeha borî de jî ji aliyê xwe ve berdevkê Navnetewî yekgirtî Stîvan Dujarîk ragihandibû ku 15600 kes ji kampa Elrukban vegeriyan welatê xwe û got niha derdora 26000 penaber lê kampê dimînin û di rewşên mirovî pir xirab de dijîn.